Silav gelê heval û bi xêr hatin bo yekemîn wana C Sharp Console Application Programming. Wek hûn zanin me Form Application şerh kiribû ev ku diviya me me Console Application pêş Form Application şerh kiribû lê wisa çênebû. Me her çawa bît em dê hindîş me bêt em dê Console Applicationê şerh kin ku me ka çend xwe dê xwe da me dî pê çêbûna me. Destpêkê C Sharp Console Application bêjin wek wî navê wê diyar console her wek wî nizan CMD hat bêne vê ev araş console. Yani em dê ser wê bikin ku bêne şaşa araş gerek me bêne şaşa araş. Console Application vê gof ki haliyan bû çi ew diyano ev karîne yani çi şerîke çi kes nû karnayî çi şerîke çi kes karnayînin lê ku çi kes karnayî lê her wek wî zanan vê gof ki zan zan ku zanistê komputerî û IT gelek şiwat kar tîne tenê bû hêzkirina mêşkê mirovî û da mirov binyadekî esasekî bi xwe bidanî berî biçine nav form applicationê de. Destpêkê her programming language bid me environmenta wê hebît da em şîn ser şûlkên environmenta C Sharp programmingê Visual Studio e program Visual Studio download ke eger te nebît ev linkê linkî ke me descriptionê da Visual Studio yê free. 2015 bît yan kêmtir bît ne mişkîle. Piştî me Visual Studio vekirî her wek hûn bînin dê wisa bûye êd ev wacîhe ev vî şêweyê dê vebît. Hîndê klîkê ser new project yan projeyekê nî divekin. Piştî ve klîkê ser new project heger sehkeniya ser ya ser Visual C Sharp. Çêbît ya wet other language da bît other languages. Çêkî bît other languages dwêrê da C Sharp da bît lê him na dwêrê da. Piştî te C Sharp lê dayî dê klîkê ser console application key. Dê klîkê ser console application key çünkü em dê sevê şerhkî. Li vêrê dê navekî teyne bû nimûne çi navbî dê çikên first program. Piştî hingê dê OK lê dey. Piştî te OK lê dayî dê piçekê xwe girî da projeyê wî de çêket projê te. Belê em dê bînî bû me lîsta bû me vî şêweyî derket ku bû me C Sharp vî şêweyî derket. Destpêkê eger sehkên nê vêra çêkirî using system ya çêkirî using system ev axir usingin û di bin de çêkirî namespace first program ev navê programê me danay û di nav de qewsa vekî û li binî qewsa girtî her wek em bînin diyar diket û li vêrê jî class program e class programê me ev klasa serekî ye û li vêrê jî static void main bêjin ev functioneke functiona serekî ye main e programê wextê te run dikey paş vêrê meş line a sêzdê dest pê diket eger em start lê deyn dê meş line a sêzdê dest pê ket. Eger vê govkê destpêkê em vo şerh nakin çünkî herêk şiwa hîndê bi xwe zanin ka şûla we çiye piştî em çîne nav programmingê de rexî Solution Explorer e ve referensê me û propertiesê me tê de binî jî error list eger me error ekevî dê li vêrê bêşte me ev jî output e û rexî jî toolbox e ku toolboxî em kar nayînî tenê bû form applicationê û server explorer. Destpêkê em dê yekemîn her her carekê ku em programekî çêdikin her carekî ku em xwe fêr dikeyne programming languageekî em destpêk destpêkê em me divêt tenê nivîsanek ser şaşa me derkevît an nivîsanek bi me ran bibît ku ev e destpêkeke bû hemî programming language a çünkî da mirov hêşta baş çi jê nizanît tenê dê nivîsanekê bi xwe ser şaşê print ket. Eger vê govkê em me divêt nivîsanekê print keyn eger we C eger te C plus hon bît me vê de C out ker C out hate karînan bû console out yani mesela consoleê out print ket lê C Sharpê de û gelek programming language de print de karînan lê C Sharpê de console console dot her wekî class hate karînan ev renge yani class e class system dot console console dot write line console dot write line yani console بحث او شاشە ڕەشە ئەو ئەم بکارتینین و console سەر console ی چ بکەم نقطە write line یعنی بوومە ڕێزێکێ بنویسی چ ڕێزێ قاوسە خۆبەکەی بوو نمونەت نۆبینە double quotation هەر شتێکی تو چێکەی. Bi navbeyna double quotation de bît ev tiştê bi mirovî ve girêdayî henî ew bi keyfa mirovî. Bo nimûne dê çêkeyn Kurdish X û li vêrê jî eger sehkênê erroreka da me eger error lê vekeyn sehkênê gotî expected expected behsê semicolon ye. Gelek program yanî bêjîn axleba programming language da rêza me wextê em dumakîn em ji rêza xwe xilas bi semicolonê danîn. Tu li vê semicolonê danî sehkênê me çi error neman. Eger em programê xwe vêga ke run keyn belê bû me derket û çû çinkî me vê rastî şaşa raş da ser heçî dibîjî console dot read key ev hemî gavê tu axîra programê xwe bi kar bînî ev C sharpê da. Sehkeynî bû me rêzekên wêsayî Kurdish Geeks eger tu sehkeyê. Eger em vê çêkeyn bin jî da konsola xwe çêkeyn console dot write line çêkeyn Kurdistan vêrê careke dî semicolonekê danîn run keyn sehkeynê bû me herekî rêzekî çêkirî çinkî ma gotî write line me line kiriye diye. Eger em her duka çêkeyn line write tenê dû me çilêt write tenê dû me her du êk rêz pêk ve derkevin. Belê û gelek tiştê dî em kartînîn bû nimûne me vê nav console write lê writeê da ev gêkse me vê mübaşir beyne rêza duyê bê çêyên console write line dê slash n lê dey slash n yanî bila bû me ev çite rêza bin da. Ev nivîsana dî bû me biçe rêza bin da. Eger sehkeynê gêks çû rêza bin da. Û eger me vê bûşayiyê navbeyna du kelîma de çikeyn dê çikeyn slash t dê bû me bûşayiyê navbeyna du kelîma de çiket eger sehkeynê bû me bûşayiyê xwe mezin û çêkirî. Belê eger em sehkeyne vêrê berî em wana xwe domayî bînîn vêrê ştî alametê gulopeke çi gotiye Quick action remove unnecessary usings yani ev usingê te unnecessary ev te bikar neynoyne tenê me konsola bikarînay ev jî di vê mektebê de mekteba sîstem yani em şîn va xwe jê deyn dê me her programê me şûla xwe dirist ket. Belê spas bo sehkirina vê vîdeoyê heta vîdeoyeke dî em gehîneyek bi xêr hatin ser çav.